دەستپێک ئادەمساڵا بوهارێ چاوەکو gelê Kurd cejna Newrûzê pîroz dike, gelê Sûriyan jî cejna Akîto pîroz dike. Gelên herêmê bi pîrozbahiya cejnên xwe re hebûn û çanda ha diparêzin û neslên nû fêr dikin. Di teqwîma Aşûriyan de cejna Akîto yekê Nîsanê tê pîroz kirin û merasîmên pîrozbahiyê çend rojan berdewam dikin. Di şaristaniyên kevnar de pîrozbahiyên cejna Akîto duwazdeh rojan didûmin. Di her rojekê de merasîmên taybet ku sembola jiyanekan û serkeftina li hemberî kaûsê ne tên eldarxistin. Roja yekê Nîsanê gelên Aşûr, Sûriyan û Kurdan li herêmên ku lê dimînin cejna Akîto pêşwazî dikin û li stargehên Mezopotamyayê merasîmên olî li dar dixin. Di merasîman de diyar dikin ku qencîl hemberî kaûs û şer bi ser dikeve. Sûriyan, Kurdan û Aşûrî biriya cejna Akîto çanda xwe diparêzin. Îsal di cejna Akîto de çalakiyên çandî û olî li seranserî bajarên Cizîrê hatin birêxistin kirin. Komên çandî û hunerî tevlî çalakiyan bûn, cilûbergên xalxa kirin û stranên xayên gelerî gotin. Di van merasîman de peyamên hezkirin û aştiyê ji bo hemû gelên herêmê hatin şandin. Pêkhateyên herêmeyên Sûriyan, Aşûr, Kildan, Kurd, Ereb û Êzdî bi tevlîbûna merasîmên cejnê girêdana xeya jiyana hevbeş diyar kirin û peyama ku bi hev re Sûriya pêşarojê ava bikin dan.